Kir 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 kir. Ay ay. Xwedê em piştî hin tê min hîn nîne em qewî neçên piştî ev Tirk hatî û qeziya PKK em neçên hin dûr bibe em dû reqê di gund nîne. Bes pa elhamdulillah her boş e yanî çi teş û tewelî faydetir nîne nike em yanî ji bereketa teş û tewelî ji hemiyê bes nav xwedan nav xwedan ket. Zaman welê hat kes nav xwedan ketin. Û hege we nebî sebrê min nahêt. Ev hema çendeke min êlê eyo li newje yê to cibo do xuda noke. Heke çiş pazî çêtir ne ta şu tewalî heywanet. Bihê çû. Emirî bû çoyê. Tênîne boroktir nê tişek bû kod. Kod sakiyot bê. Tênîne. Xwedê paziyê bi zehmet e bes bo jiyana pazî jî geleka baş e. Yanî şîr berhemê wî bereket e. Heke tu şûl pê bikey û ew ê dî bikey ya baş e û heke tu yanî şûlê te nebe jî kêm bit xudankirin nebit geleka bi zehmet e. Heke bi çekê ew ê dî ne xudankirin nîne yanî me nîne bi xudan bikeyn me yê kêm kirî. Anî ke payîz e yanî payîzê gelekê kêm bî ew ê diya me kêmê jê tînîn zehmet e gelek. Evê evê şîrê te heye gava boş. Yê tê hey. Xwedê li berî nike berî ka em bêjin nev hêza Tirkiye bê te vêrê em tişan yanî çi cihê me viya van tişan pazê xwe bibeynê. Bes nike piştî ku ev Tirkiye hatîne vêrê piçekî ew zehmet ket ya bo me tirsiyek ev xwe îsa me nakin. Hêşta çi ziyan kesê negihande kesê. Bes wekî em bibeyn em neşîn me bawerî nîne wekî dibêjin bo xeletiyek tiştek hebîtin mirov neşêtin baweriya xwe pê bînîn. Nike em yek gelek bîr nabeyn ama dûrmanê di gundî heta pişta aqorê di gundî.